Di navbera Tirkiye, Rusya û Amerîkayê de carek din mijara mûşekên S-400 tên qeşkirin. Senatorê Komarparêzî Amerîkê John Thune, barmanca dewîkirina qeyrana navbera Tirkiye û Amerîkayê de, bo mûşekên S-400 de pêşniyaznameyek da ku di yasaya desthilatiya parastina neteweyî a 2021 ya Amerîkayê de guherîn pêkirin. û Thune got, ger Tirkiye garantî bide ku dew sîstemên neentegreyê NATOyê nestînê, Amerîka dikare S-400 Tirkiye jî bikire. Lêbelê piştî vê daxuyaniyê, aliyê Rûsyayê rakand ku bê destûra wana fermî, Tirkiye nikare mûşekan bifroşe welatekî sîyem. Serokê Saziya Ramanên Stratejîk, Abnavê başkentê, Engin Öktem jî amaje dike. Li gel ku dê Tirkiye mûşekan nefroşe, Amerîka dixwaze têkiliyê stratejîkê Tirkiye û Rûsyayê têk bibe. S-400'ler NATO sistemlerine entegre olamayan ve S-400 entegre NATO'yî û sistemê NATOyê weke dijmin nas dikin. Bo wî ji endamên NATOyê fikrên xwe ser vê kêşeyê ragihandibûn. Amerîka jî ji destpêkê ve eciziya xwe nîşan dide. Amerîka hem ji bo van fikaran hem jî ji bo bazara çekên xwe berfirehtir bikin, van pêngawan diavêjin. Ji aliyekê din veger bi awayekî Amerîka bibe xwedî wan mûşekan, armanc dike ku veguhestina teknolojiya mûşekan bi xwe bikin. Lê ev pêngaw zêdetir bo têkbirina hevkariya Rûsya û Tirkiyeyê ku di demên dawî de têkiliyên wan xurt bi hev re hene. Piştî pêşniyaza Senatorê Amerîkê Thune, bi sazkirinekê, Senatoya Amerîkayê xelekidin vê yasayê zêde kir. û erk bi artêşa Amerîkayê hat dayîn ku dagerekê de bikarbê van mûşekan bikire. Pisporê û lehîya Enstitûya Lêkolînên Stratejîk, Mîthat Işık jî derbarê mijara mûşekên S-400 de dibêje. Dwarê aktivkirinê de, bawayekî li gel Rûsyayê jî di hersê welat li hev bikin. Benim değerlendirmem yani şu hareket... Bi baweriya min dê mûşek li Tirkiye bimînin. Lê dwarê çalakirina S-400 Amerîka û Tirkiye dê rêyek hevpar bibînin. Bo vê, divê Amerîka mûşekên patroyîtan bide Tirkiye. Ji aliyekî din ve sê rêyên Tirkiye hene. Yek, dikare S-400 aktiv neke. Ya dudiyan, dikare mûşekên entegreyê NATO neke û li hin herêman bikarbîne. Ya dawîn jî dikare bi Rûsyayê re rêketineke bike û S-400 bifroşe welatekî Afrikayê yê wek Lîbyayê. Lêbiya min, dê Amerîka, Rûsya û Tirkiye baweyeke li hev bikin. Di çarçoveya proseya radestîkirina mûşekên S-400 de, beşa yekem bo Tirkiye, di 12 tirmeha sala 2019 de, beşa duyem jî di meha Îlonê de hatbû radestîkirin. Her wiha hat çaverkirin ku, di meha Nîsanê de bên çalakkirin, lêbelê ji ber şewba vîrusa koronayê, niha heta demek ne diyar, hatiye paşxistin. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.